Evîn Cuma, Rêveberiya Komela Mafê Mirova ya Cizîrê. Êrîşê dewleta Tirkî û komên çekdar yê girêdayê Îtîlafa Sûriyê di serê kaniyê de êrîşê xwe vê demê zêde kirine li aliyê Til Temirê û gundewarê wê. Ji çardeh mehê de qesfa wan nesekiniye. Li gundê Sêlta, gundê Şêx Elî, Derdara heya nêzî riya Emfor. 15 mehê dîsa li gundê derdora Til Temir qezîfe wana nesekinîne gundê Til Werd, Til Şenan, Til Hefiyan, Eyn Li Ebid û Mizêbra. Di 15 mehê de jinik bi temenê 37 salî jî teqrîben birîndar bû. Şevê dîtir hêvdê mehê de êrîş li Zerganê yanî bi rengekî pir xurt êrîşê wan li ser hebû zêdî 50 qezîfî li malê sivîla ketin. Pir xerakirin di mala de çêbû. Jinik û zarokek jiyana xwe ji dest dan û dor 11 kesa jî di wê êrîşê de birîndar bûn. Hatin xestexaneyê Dirbêsiyê û hin ji wan jî rewşa wan giran bû rakirin Qamişlo û Hesekê. Yanî rewşa sivîla pir xerab e di wê mentiqê de. Ji ber dema êrîş tê ser wan di malê xwe de ne yanî cî jî tune yê pê diherin. Zaten berê kamp mişt mirov bûne ji Serêkaniyê ji Girê Spî bi hezara malbat di wir de hene. Kesên di wa gunda de yê tên hedefgirtin ji malê xwe direvin tev heywanê xwe tev malbatê xwe direvin gundekî gi qesif lê tune bi jê dûrtir bi û dema êrîş disekine vedigerin. Yanî bûyî wek ker û fer çûn û hatin ev jî jiyana insana dike xeteriyê de. Me dî çiqêse birîndar kirin, çiqêse insan jiyana xwe ji dest dan. Armanc ji vê jî ji bo tirsê têkin dilê milet de va gunda mentiqê vala bikin ji bo êrîş bikin û têkevin dest deynin ser van milk û malê alemê. Zaten ew bi navê parastinê tên lê malbatê komê çeta tînin û di van mala de bicî dikin. Yanî ev li gor zagonê navnetewî mirovahî sûcikî şer e. Zaten êrîşa li dijî sivîla sûcikî şer e û destdanîna ser milk û malê xelkê ew jî dibe sûcikî şer. Yanî guhertina demografî ew jî dibe sûcik. Li gor zagonên navnetewî yê mirovahî. Em wek Komela Mafê Mirova em dengê xwe digihînin hemû komelên mafê mirova yê navnetewî û dewletê xwedî biryar va êrîşa ser vî miletê sivîl bisekinînin. Zaten armanca wan valakirina mentiqê ji miletê bi taybet jî miletê Kurd. Sînor jî vekirine ji bo mesela koçberiyê ji bo mentiqê vala bikin û êrîşê xwe bicih bînin. Banga me dext li va kesabê li dewleta Tirkî bê va êrîşa bisekinîne û mudaxela wê na û dagirkeriya wê ser erda Sûrî bê sekinandin zaten sînorê Bakurê Sûriyê tev dayî ber xwe, dest daniyê ser tevî bi navê bicihkirina koçbera lê em dibînin çi cihê destê xwe datîne ser hemû rengê xwe tê di xuya dike û yanî mesela no erdê veqetîne bi ser Tirkiyê veke çi tiştê kiryarê dike wî rengî dide xuyanî kirin zimanê xwe ferz dike, medreseyê xwe ferz dike, emleta xwe ferz dike her tiştî va erda van mentiqeyek dest danî ser ji Sûriyê qut dike û miletê wê jî bi darê zorê jê derdixîne ji bo kesna li gor xwe bi cih bike van mentiqa yekcar milet nema karibe vegere. Banga me sekinandina êrîşa, vekişandina dewleta Tirkî û komê çekdar û vegera milet ji erda xwe re lê bi rengekî gi bên parastin, ne vegerin û rastî êrîşa û girtina û kuştinê bên. Demanatên duwelî hebin ku ev kesana di bin siya UN de, di bin siya dewletê ê xwedî biryar di mentiqê de karibin vegerin cihê xwe û ev dagirkerî bi dawî bibe û bê sekinandin. Ez Kesûma me, Rêza Ramadan Seydo me, ez serê Kaniyê me. Em penaber bûn, ev di salê me em Zirganê rûniştin. Saet heştê êvarî belişî qesif, qesif li medeniya tenê dixistin. Yanî me ca neda alem derkeve ji malê xwe yekcarî û qesif li zarokê min jî ket. Li me gişa şedaya li me ket. Yani halekî perîşan gelkî û me şari'a kom kirîne xênî ser hev nemane binayeta me di tax û kişatê xwarê li wê derê ana me bû pir de'del me bû yani ew malê me li wir talan bû em hatin vê de jî me xwe kewina em li vir jî talan bû û zarokê min ji mirinê filitîn elhemdulillah elhemdulillah Munazamatê însanî wele duwelî bi kes tişkî ji me re nake ge em miletê xwe em destê xwe tişkî ji xwe nekin kes tişkî ji me re nake. Yanî kes elkariyek bi wan nekir û kes neçû gaziya vî miletî meyt şari'a komkirî bû. Meytê keçikekî şari'ê bû seyarê pê lê dikir û dimeşiya. Ti munezemat me nedîtin û me ti kes dora xwe nedî û kes bi gaziya vê şe'bê nehat ebeden.